Civata Rêveberiyên Xwecihiyên Demokratîk a Jinan, encamnameya Konferansa Rêveberiyên Xwecihî Demokratîk a Jinan ku di 6 û 7 Hezêrana 2026 da li Amedê bi beşdariya 268 delegeyan pêk hatibû aşkare kir. Civatê deh biryarên girîng diyar kirin, biryar bi vî regî ne. Di warê perwerdehê, bernameyên perwerdeyê û kampanyayên hişyariyê ji bo xurtkirina rizgariya jinan, veguherîna civakî û beşdariya wan di hemû waran de warin pêşxistin. Di warê çand û ziman de, ziman, çand û mêrataya civakî divê bên parastin, pêşxistin û ji bo nifşên pêşerûjê werin veguhestin. Ji nova avakirina bajar û bajarokên jinan, polîtîkeyên bajaran divê li gorî hewcedariyên jinan û beşdariya wan di hemû pêvajoyan de werin sazkirin. Civakîkirina lênerînê, xizmetên lênerînê divê werin berferehkirin û berpirsyariya lênerînê ji bo hemû civakê were parvekirin. Di warê têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan, mekanîzme û xizmetên pêşîgirtin û têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan divê werin xurtkirin. Di warê avakirina qadên jiyana komînal de, modelên jiyana komînal û aboriya hevbeş ji bo piştgirîkirina jinan divê werin pêşxistin. Di warê aboriya jinan û hilberîna komînal de, kooperatif, perwedehiya pêşeyî û mekanîzmeyên aborî divê ji bo bihêzkirina aboriya jinan werin xurtkirin. Di warê bodcekirina li gorî hesasiyeta zayendî, bodceyên şaredariyan divê li gorî hewcedariyên jinan û wekheviya zayendî werin plansazî kirin. Di warê sazûmankirina xebatên aboriya jinan de, rêxistin û mekanîzmeyên pêwîst divê werin avakirin, da ku azadiya aborî ya jinan were xurtkirin. Di warê dîplomasiya jinan û rêveberên xwecihî de, tûr û xebatên dîplomasiya jinan divê werin pêşxistin, da ku beşdariya wan di asta herêmî û navletewî de zêde bibe.